Selam aleykum hevalno ez Mûrat. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrze. Em îro derheqê dijminatiyê de dostaniyê de hinek gotin pêşiyan bêjin kam dest pê bikin. Dostê kevin hestpê zînkirî ye. Gel neyaran neşe beyaran. Dijminê te gêrikek be jî dîsa hesabê xwe bike. Dostê te bigirîne baş e neyê te bikenîne. Dijminê bawan nabe dostê lawan. Ne dijminê xiraba bin, dijminê xirabî bin. Dijminê te sisên e. Dijminê te, dostê dijminê te, dijminê dostê te. Dostê bavan nabe dijminê lawan. Dijminê aqilmend ji hevalê xayîn çêtir e. Rîh dibin bihust, dijmin nabin dost. Av disekine lê dijmin nasekine. Dijminê dijwar ji dostê xayîn çêtir e. Dijminê ardûyê xwe dostê nanê xwe ye. Dijmin li ningê mirov dinêre, dost li serê mirov dinêre. Dostê min dijminê postê min. Dost li pêşiya mû dipeyive û dijmin li paş mû dipeyive. Agirê dostan mirov naşewitîne. Dost qencî, dijmin xerabî ji bîr nakin. Ava bi mistan, ramûsanê ji dostan mirov têr nakin. Av radikeve, dijmin ranakeve. Dost hezar bin hindik e, dijmin yek be pir e. Bi şêranî here cem dostan, bi dil û can bigirin bi destan. Av û agir radizên, dijmin ranazên. Ku hebe dostek ji dil, kêm dibin êş û kul. Dostê te sisên e. Dostê te, dostê dostê te, dijminê dijminê te. Di rojên teng de dost kifş dibe. Dostanê xweş e bi baran, hesab xweş e bi misqalan. Bila heft salan xela be û heft salan cela be, bila ne salekê neyartî be. Dijminê dijminê mirov, dostê mirov e. Dost bi dostan dibe mêvan. Erê hevalno gotinê me li vir xelas bû heta wîdeoke dinê. Eman Xweda.